Planamî ku eskerî me dabû pêşiya xwe me operasyonên xwe temam kir. Niha me hemû quwetê xwe kom kirine ji bo him îstîrahet bikin him jî ji bo hazirtiya merhelê pêşiya me ye. Tabî wek me gotibû jî YPJ jî di nav vê operasyonê de cî xwe digirt. Di hemû ciyan de jî bi rastî jî aktîf tevlîbûnê xwe hat çêkirin. Encamên pir baş hatin girtin. Ez dikarim vê bibêjim yanî arazî ku me operasyon kirî milet hemû jî pir qisman de gel hebû hinek qisim jî ji ber ku çol bû gel tê de nebû ama giştî gel yanî spasî xwe dikirin kêfxweşî xwe didan nişandin ku operasyonek wek vê operasyonê hat kirin. لا يلا.